بانسته فهم جاره که انتم خیر هاتی هفته دن دیسا وکی ایرو تمیوانه برنامه بوی و چاقیجی دیسام سر شر روش شر سدما کو AKP هاو خاص خو به شری و گریدای من الخانده بو ایروج از دخوازم دیسا مداخیانی HPG دا اساس روزانه روش شر رادگینه HPG و تجیج نز و دشوپینی هم وک برنامه چکر و هم جو وک روزنامه و امرو تشاود بینی شرک و دقومه تشاود بینی نه yani ne hada birasti taybet sala 84 virde encama şer ne guheriye ji ali devleti ve her binketini ji ali kurda ve ji ali tevgere azadi xazin Kürt ve ji ali gelek Kürt ve ji her serketine yani eviya merev dikarı bir gelek mina kan bide yani de haşte çara de gava embejin eruhu şemdin caraye kem de pazde tebağı de peki dest bir çalakiyen çekdariye kır ve demed gotin çapulcine haftaya kidemi wan bqadirin o pişreci hatta nuha bedehan hükümetu veziru nizanım çi guherin her yek heman tişti gotin yani ve bqadı ahirin ev gotina meşhur ya tansu çillere bqadı o nuha ev bu qadiyaye edin qadiyaye yani hemu qadiyane le ev embejin berxudana jibo azadiye hatta nuhaji dudome yani jibovi merv dikar beje ku da hafteye kidevi çi encam bides xistini çi guheriye beguman armance kiwan he beguman plane kiwan he ev planu armance wan merv dikar bi avaye ki aşkere beje ne tane kırkırına gerek kurdu, ne tane dici PKK, her o hal dici roşlata navinci siyaseteki dimeşinin, jbo ve siyaseteci ser bıkın, gelek havuldanan bektinin. Yani divan havuldanan da diyarı Hind devletin biyani yen Avrupayıcı, و حتی امریکا جی حتی راده کی پشگیری داده وان چون که حساب وان جی هی یعنی پشتی شر اوکراینای به تایبت ادی جهان دیاره و دیسا سیستم کی دو قولی وره یعنی وک بریا هلوشاندنا یکتیا سوویت انچاوا بو ادی امبجن قطب کی جلای روسیای و قطب کی جالی امریکا و اندام ناتو و دیسا خو اشکره کی ایجاد ورده ولاتن روجاوی ناخوازن خوب گربدن gaz و neftin Rusya'ya jber ve ki neft planı kidanı o bu kanaatamın serkeşiya ve planeci İngiltere bu xudike evji aşkereye yani Mesrur Barzani pişti hatına xuya Ankara lazubez beri xuda çu İngiltere'ye li İngiltere'ye hevditinam pek ani devir de ji aşkereye ku planı ki icad ve planıydı ku ev plana ez bavay ki aşkeret karım bejim plana ki qreje çünkü ser xina insana tekir de plana jber ve ki jbo ve planı ser bxin Erdoğan derfeta bi kartine her vaha Erdoğan hesabeki dinci ki çünkü Erdoğan 2015 virde tekçiye letera seri خوب شر سر پیادگری نهاجی اف در فتا اوکراینای درکتیه پیش به پیشگیری ولاتن اروپایی بکارتینه او دخوازه جور rejima خوشی کنسولیده بکه iktidara خوشی کنسولیده بکه چما çünkü muhalefetteki nav devlet sistemi Türkiye muhalefetteki sistemi Kup Tayyip Serkeşi'ye CHP'ydi ki evci Kasi Erdoğan divarida Nijat Perest'in ferkavan ceftine le fakat ev çıdı bir birabbi kanaatamın eve encam naguhere çünkü nuhat beli propaganda dikin tışnad bejin ama ev kadin ku dibejin tena serexun ne kure jaroye ne tena serexun ne verxile تناسری خود نه چیای رشه تناسری خود نه امبیجن شکفتا برینداران روزنامه‌وان گلک جارا چوبوی هرمی و تل وادر لیکولی کربون و چیانجی چه کربو
وقتا کو مروه قاده ده بر چاوی خو برجی هفتیا بوریج دیسا همان نرخاندنا کربو لی خوازم جاردن تبیر بخی اندام کمیته و بر APK duran kalkan de nirxandinên xwe dawî de ANF'de tiştekê destîşan dike. Dibêje ku herêma herî berxwedêr herêma berzan bû heta barzan bû heta îro li hemberî dagirkeran li hemberî destfilatan. Lê ew herêm îro pêşkêşî devleta Tirk hatiye kirin û Spîtiyê jî rêxistina mafê mirovî li Başûrê Kurdistanê ew jî daxuyaniyek da û got ku devleta Tirk tam li vê herêmê dixwaze 5 heb baregehê nû ava bike. Baregeh ji xwe li herêmê gelekin lê bi taybetî vê herêmê baregeh ava bike. Ez înkî jî dixwazim di vî şerî de ev şer ku hew qezê dijwar daxuyaniyê jî em dibînin ku hew qez dijwar di qewme ev herêm giringiya wê ji bo pêşeroja Başûrê Kurdistanê bi giştî ji bo Kurdistanê. Niha pirsata mühim ez bibersînim ama tiştekî din jî heye mesela ew qadê ku niha em çend roje ser wî hem wek medya xeber hem wek Stêr TV weşanên taybet dikin 4-5 noxtene û ew 4-5 noxte jî ser heft bifikirî di nava herêmekî em bêjin 20 kilometreyî de 20 kilometreyî de hatin çûyîn berê yani hem firehîya wî hem dirêjiya wî falan bêvan. Lê fakat ew herêmên ku li Başûrê Kurdistanê gerîlla lê hene herî kim eşter bêjim herî kim disû 20 kilometre dirêjiya wî teqrîben jî 7-8 kilometre firehîya wî ye. Yani qadekî gelek berfirehe. Ew qad di dema Saddam de bi tonan çekên kimyevî avêtin dîsa li hemberî pêşmerge wan sala bikar nehat. Dîsa di sala çûyîn û heta niha dehan care devleta Tirk çekên kimyevî jî li wan birêdera bikar tîne lê dîsa jî berxwedana wê herêmê nikarin ji holê rakin. Çima taybetmendiyên wê herêmê ye belê bi gor 30 sal berê bi gor 40 sal berê teknolojî guheriye hin derfetên nû ya teknolojîk di destê devletan de heye fakat gerîlayên şervanên vê hemdemê jî bi gor vê teknolojî ew jî xwe nûjen kirine. Berî 30 salan em bêjin 300 pêşmergehan jî gerîla bi hevre li wan çiya dimeşiyan diçûn çalakiyan pêk daniyan lê niha ew 300 gerîla û pêşmerge û nizanim şervan tune niha sê gerîla du gerîla tîmekî ne bi tîma diçin gelek çalakiyan pêk dînin û çalakiyên bi bandor pêk dînin. Her wiha ew teknolojî dikarin ew jî bikar bînin bi gor derfetên xwe. İja divir de belê rastı planekî taybet ya devleta Tirkiye yani ew mintika barzan ku te qal kir bi rastî jî mintiqeyekî herêmekî gelek mühim e çünkü gava Başûrê Kurdistanê enfal dest pê kir ewil car ji barzan dest pê kirin. Ji herêma barzan 8000 insan di şevekî de birin Kerkûkê jûr birin Basrayê ew 8000 insan heta niha jî gelekî wan cenazê wan nehatiye dîtin îro 30 sale li wir destlatariyekî Kurd heye hê jî tevayê cenazeyan tevayê ew însanên ku ji barzan hatine birin kuştin nehatine dîtin. Hinek ji wan hê nû nû tê lêkolîn kirin ku li çolê Basrayê ne li çolên Ereban e li wan dera Saddam wan qetil kiriye û binax kiriye. Niha ew herêm bixabin bi destê Kurdan ji dagirkerên Kurdistanê re tên pêşkeş kirin. Şermekî mezine yani kî çi dibêje bêje îro li Başûrê Kurdistanê eger çil baregehên askerî ya devleta Tirkiye ji wê çil baregehê herî kem 20-22 hebî li
Derdora Herêma Barzan. derdora Herêma Barzanê gelek wan jî nava Herêma Barzan de. Tabii Herêma Barzan herêmekî berfireh he. Em bêjin hema ji şeladizê dest pê dike heyya ser bi akrê ve diçe. Birêz duran kalkan ve herêmê weke ji sê yek beşekî Başûrê Kurdistanê pênasê dike. Yani hewqas mezin dibêje. Yani hem aliyê deştê ye hem aliyê çiyê heye navhevde ye ew mesela deştekî dirêj e heta ber bi deşta em bêjin hewlêrê ve diçe ji wî alî ve mesela aliyekî wê dirêj heye yani gelek alî xwe giring ama bi taybetmendiya berxudanê ve jî mühîm e. Yani Herêma Barzan em bêjin di dema şêst û yeka de gava şoreşa îlonê pêk hat û Partî Demokratîk Kurdistan wê demê ji xwe yek partiyê Başûrê Kurdistanê bû li hember netewperweriya Ereban carekî din rabûn ser piya ewil car li wan dera bingeha xwe dît şerê xwe li wan dera qayîm kir. Îjan niha ew herêmana dîsa bi destê wê PDK'ye mixabin îro ji devleta Tirk hatiye pêşkeşkirin. Yani ez pirî cara dibêjim, gava dibêjim jî bi rastî jî şerm dikim. Li Amediye û li Şêladizê li wê mintiqayê beriya tu biçî deşta Barzan, tu beriya biçî Herêma Barzan. Li wan deran mesela hem li Amediyê hem li Şêladizê li hem hin navçeyên din wan dera birayên mîtê hele. Gelek gundî dixwazin biçin ser erdê xwe. Biçin ser erdê xwe. Beriya hatina devleta Tirk li wan deran gerîlla hebû. Gerîlla bang dikir gundiyan digotin werin gundê xwe şêm bikin. Çünkü ew gund dema Saddam hat rivala kir. Werin gundê xwe şêm bikin. Heta îzna wan didan dihatin li gundî çandiniyê xwe dikirin, tişmiştê xwe yedin, bax û baxçeyê xwe dikirin. Lê piştî hatina devleta Tirk, piştî danîna wan barege, niha gava dixwazin biçin, diçin ber rêveberiyên Partî Demokratîk Kurdistan îzin dixwazin, dibêjin ku em dixwazin biçin gundê xwe. Wan rê dikin dibêjin biçin ber mîtê. Ofîsa mîtê falan erdiye, biçin li wir îzna xwe ji wan bixwazin. Yani li Başûrê Kurdistanê li wê mintiqeyên pîroz ku bi sala li hember zulmê bi sala li hember dagirkeriyê şer kirde. Niha wan rê dikin ber dagirkerekî dibe herin ji wan îzin bigirin biçin gundê xwe. Belê herî dawî ji beriya ku ev operasyon dest pê bike, ango ev tevgera dagirkeriyê dest pê bike jî 12 gundî hatin revandin. Şeynên herêmê Biradoste hê jî biradoste waliyê hewlêrê bi xwe daxu yani da go em ser mijarê sekinên ev hevdîtinê me bi devleta Tirk re hene heta şermezar jî kir. Lê ew şermezar kirin, ew hevdîtin her tişt bi wê daxu yani sînordar ma hê jî agahî jê. Biradoste yani gelek tiştê nusajeye. Hatta niha yani gavka din goya dema gerîla li wan dera bû dixwast gundî bên wan derna gund carekî din şêm bibe. Çünkü pirsgirêkê em bêjin gerîla li gel gundiya tune bû. Lê piştî ku devleta Tirk êrîş bir ser wan derna yani hem gundî nikarin biçin gundê xwe, hem nikarin biçin bax û baxçeyê xwe, hem jî li wan dera nikarin seyran jî bikin. Yani bê bîra me sala çûyîn dema seyrangehekî de li seyrangehê bi sîhayan bombebaran kirin û li wir însanan şehîd kirin, qetil kirin. Niha ew spîtî mamoste tîmên avakirina aştiyên Xristiyanan li Başûrê Kurdistanê ku navenda wê esas li New Yorka Amerîkayê ye û saziyeke aştîxwaz e em bêjin. Ev demeke ku li Başûrê Kurdistanê xebatê xwe dimeşîne do taybetî nirxan hepeyvînekê bi polîtîkayê yeni özgür polîtîkayê kirbû. Polîtîka azad jî îro wêya derxistê pêş di gorî daneyên wan gelek daneyên girîng hene. Mesela dibe 148 gund hatine vala kirin. Ew herêma tu qala wê dikî. 600 gund li wê derê dibin metirsiyê dane û her wiha jî evana jî ji 2007 vir da dibe ku diqewmin û gelek kes jî heta niha jiyana xwe ji destane li wan herêman bi dehan kes jiyana xwe ji destane şêniyên herêmê di bombardemanê de yani ev daneyê jî wexta ku merû de berçavê xwe van teva sedema ku pêdeke îro vê herêma qaşo ji bo ewleya pêşerojê û em bêjin ewleya îro ku li serê hatiye damezrandin Başûrê Kurdistanê rêveberiyekê li wê derê hatiye kiriye ku rêveberiyekê li wê derê ava bûye lê îro
ew herêma ku ewlehiya wan mîsoger dike bi xwe re destê dijmin dike çi ye? Niha heftê çûyîn dema ev nûçe ser bi sîpîtiya navendê li Amerîkayê belav bû. Ben. Di hin rojnameyan di derket min ji bi berpirsê sîpîtî re rasterast bi telefonê axivîm, yani birêz kamuran re. Min jê pirsîm got mesele çi ye? Hin agahî da got nêzdê em ê raportekî jî berfireh belav bikin. Ben. Hatta hin doneyên raporta xwe şan ji bir hat hefteya çûyîn de min quncika xwe de jî bi kar anî. Ben. Niha armancekî taybet ya vê êrişa dumayiyê heye. Ben. Yani vîya ji xwe berpirsên KCK'yê jî pirî caran daxuyaniya xwe digotin, daxuyaniyên xwe digotin û her wiha em bêjin ji heremên jî ew agahiyên kî tên bi me nîşan dide. Niha dewlet li wan dera dixwaze 4-5 nokteyan ku ji alî xwe ve stratejîk dimînin bigirin bin kontrola xwe. Gava van nokteyan bigirin bin kontrola xwe, herêma gerîla ku lê dijîn, lê dimînin ji hev diqetîne. Gava ji hev biqetîne, em bêjin li dorhêla heftanên û garê dikarin bi hêsanî gerîlayê dorpêç bikin. Bi wê dorpêçkirinê jî dikarin bandora xwe zêdetir li ser vê yekê bêlin. Tabii nikarin ji binî ve li wan herêman tevayî em bêjin gerîla bê bingeh bikin. Ama hesap ev e. Piştî vê hesabê jî tiştekî din jî derket holê devleta Tirk vê hesaba nikare bi tela serê xwe bike. Çinki sala 2020 êrişî heftanê kir vê yeka pêk nanî. 2021 êrişî garê kir navêna 4 roja de revîrevî ji wir derket çû. 2021 dîsa di meha Nîsanê de 23 Nîsanê de bi galegalekî mezin bi def û zurne bi çapemeniyê Erdoğan amade karî dikir ku wê daxuyaniyeke ragîne min. êrişî dîsa herêma Zap û Avaşîn û Metînayê kirin. Ev saleke, tam saleke ev êriş didome û îsal jî hefteyê Nîsanê de bawayekî fermî dîsa carekî din êriş kirin. Çi içinine? Encam negirtin. Ben. Piştî encam negirtin, tiştek eşkere bû. Bê hêzekî navxwî ya Kurdan nikare vê tişta bike. Ji sala çûn de hewl dide. Gelek provokasyonan pêk anî ku bi rastî PDK û PKK bêne hemberî hev, hatta PKK û PDK şerekî bikin. Dûr de ser neket. Îsal hem dixwaze wê tişta pêk bîne, dîsa carekî din hêzên Kurd ve salên nodu du, nodu sê, nodu çar, nodu pênc, nodu şeş, nodu heft bi hev re şer bikin. Hem jî dixwaze bi riya wan herêman bigiribin kontrola xwe. Tabii divir de kara PDK çi ye bi rastî jî nayê fehm kirin. Yani hebûna gerîla ji bo wan çi zarar nene. Hebûna gerîla ji bo parastina Kurdistanê derfetekî mezin e. Hebûna gerîla Tam dirvira da ez dixwazim tu noktakî deynîm onsta. Çünkü nûçeyeke do balkêş, nûçeyeke balkêş ketweşanê bi taybetî jî di medya PDK'de tu jî dizanî qaşo ku çekên wê ji PKK re biçûna gotin me bi desteser kiriye asayişa PDK di nûçeyê de jî tê gotin bi taybetî asayiş vê yekê weke planeke xetere dest nîşan dike. Bira planeke xetere bû ev ya. Yani divra da wexta em lê dinêrin kesê hatiye girtin ji Şengaleyê, kesê ku çek şandiye ji Rojavayê qaşo YPG'ye, yek ji rayedarên YPG'ye li gora daxuyaniya asayişê û yên ku ev çekjwana têne şandin jî HPG'ye. Emara tev rast bin dahi tvê daxuyaniya ango vê şêwazî tu çawa dibînî hakikaten planeke metirsîdar li ser Başûrê Kurdistanê ev rast be dahi. Ev nûçeyên ku bi rastî min bi şermekî xwend li çapemeniya Başûrê Kurdistanê bi taybet ew çapemeniya ser bi QDP'ye de. Yani wîya jî em bêjin ne hemû çapemeniya Kurdistan, Başûrê Kurdistanê, çapemeniya QDP'ye de derket yek tiştek anî bîra min. Yani ew nûçe tenê peyam dide
dagirkerên Tirka tenê peyam didin nijadperestên Tirka. Me. Yani ji wan re eşkere dibêjin ku qet netirsin, qet şik nekin, em ji bo xizmeta we dixebitin. Çi ji destê me bê em teqsîr nakin. Çima di dosyayê de jî hebû, eşkere hatiye gotin. Yani 2014 gava Daesh êriş bir ser Başûrê Kurdistanê min gavka din jî got ya gerîlla ji bo parastina Kurdistanê derfetekî. Bi rastî jî wê demê gerîlla erka xwe nîşan da, helwesta xwe nîşan da. Ji çiyê daket hat Süleymaniyê ji wir derbasî Hewlêr bû, ji wir derbasî Mexmûr bû. Yani eger gerîlla li Mexmûrê pêşîl Daişê negirtibana, Daişî dihatin xwedgihandin Hewlêrê jî. Yani wê şevê meriv şerm dike bêjî gelek Hewlêrî bi erebeyê xwe derketibûn çibûn ciyê dina. Yani Hewlêr çol kiribûn gelek kesa. Çünkü tirsekî mezin ya Daişê li ser insana hebû. Yani ne ku ez bêjim revîne, çünkü zarokê xwe, zêçê xwe, jinên xwe, nizanim çi ye, rakiribûn biribûn mecburî. Fakat li wir gerîlla pêşî li wan girt. Piştî mesela dosyayê de jî heye. Birêz Mesut Barzanî bi xwe çû Mexmûrê. Ew gerîlayên ku pişt re bi destê dewleta Tirk şehîd ket, pêre xeber da spasiyayê kir û got çek ji we re lazim e. Pirsekî mühim e. Çek ji we re lazim e. Got pêwîstiya me tuneyê çekên me hene spas ji we re. Ew jî bersîvekî da. Lê niha çi guherî dixwazin dilê dewleta Tirk, dilê plansazên ve planên qirêj xweş bikin. Peki ev plan çiqa zwana mîsoger dike hebûna wan mîsoger? Çima mîsoger dike? Yani gelek tiş bi hevre girêdayî ye. Niha mesela li Başûrê Kurdistanê li 4 aliyên wî xizaniyekî mezin heye. Fakat li hember vê yekê beşekî gelek biçûk jî, beşekî gelek biçûk jî hinek ji vana ji em bêjin ji Binemala Barzaniyê, ji malbata Barzaniyê, lê gelekî wan jî em bêjin ew derdorên ku gel vana dixebitin, yani bi awayekî bêhesab zengînin. Awayekî bêhesab zengînin. İnsan li Başûrê Kurdistanê nikarin nam bibin mala xwe, ew pêşmergeyên ku bi salan li çiyayên Kurdistanê li hember dagirkeriyê şer kirine, niha piştî em bêjin vî emrê xwe ji bo ku zarokê xwedî bikin derin li înşaata li derê dora dixebitin, lê hinek kes jî bêhesab zengîn dibin. Ev ya siyaseta berjewendî ye. Kem navê lê ew dewlemendiya wan jî ew perê ku bi dest xiste, ew tiştek ku tu qala wan jî dike, ti lê derê yek kuruşekê li Başûr nayênin. Tev derfin der. Problem ev e. Ev siyaseta berjewendiyê, ev siyaseta berjewendî jî bi hêzên aynı bi vî rengî yên navnetewî re bi hêzên wek welatên dagirkeriyên Tirkiyeyê jî di danûstendinekî mezin de ne. Yani pirî cara em dibêjin bi rastî jî pereyekî pir mezin ya Başûrê Kurdistanê îro li Tirkiye li banqeya ne. Îro rojê lê binere. Tevay Iraqê 4 milyon û nîv bermîl neft rojane ha. 4 milyon û nîv bermîl neft derdikeve, lê ji vî neftê jî 450,000 bermîl neft ji Başûrê Kurdistanê derdikeve. Tenê ji Başûrê Kurdistanê. Ji deha yek neftên û gazên Iraqê li Başûrê Kurdistanê. Hem gaza çiye nefta Iraqê hem jî nefta Başûrê Kurdistanê ser Tirkiye ve radgînin bazara cîhanê. Fakat tiştekî din li vir de heye. Gava Iraq neftê xwe dişîne hemû fermiye, danûstendinekî dewletiye, lê ji ber ku Başûrê Kurdistanê neft bi fermî naşîne, bi rêyên qaçaq, bi em bêjin bi tankeran, navbera şîrketan de dibin tînin ku şîrketekî taybet jî ji bo wê yekê danîne bi gor qanûnê divê bi şîrketa Iraqê re bişînin, bi wî re jî naşînin. O şîrketekî taybet ya Erdogan jî heye, bi zavê xwe re dayê damezrandin Berat Albayrakê re. İca divê şîrketî de ji ber ku pere fermî ticaret nehatiye kirin, bi tona perê wan, bi milyara perê wan li bankayên Tirkiyeyê.
İşte avan berjevendiyana hemun nav hef ketine. Ji ku van berjevendiye xo ji dest nexin jî siyaseta Goebbels dibeşînin. Yani Goebbels vezîrê propagandayê ya Hitler'e. Evet. Yani ev dünya jî wî re jî nema, ji propagandayê wî re jî nema. Ama Goebbels di derewan de herî zêde spor bû. Derew davet bawerî bi derewa xudaniya. Belê. Gava min wê nûçeyê temaşe kir, bi rastî jî yani prodüksiyonekî haline. Diyar e. Yani niha evalan dîmenan zêdetir tweet nîşanda lê xwezî ew asayişa dîmena asayişê jî meriv temaşe bike. Profesyonelî hat bûkşand. Bir profesyoneli, bir dronan, bir kamerayan, bir nizanım HD'yan falan bevan. Yani bavayeki profesyonel diyar hesabeki dikin. Çiye hesap duxazın başvuru peybidim baver kirin ku PKK rexstineki xatere. Çiye xateriyavi lehember dagkeriye şerdike. Çiye xateriyavi gazê maske heye hinek başvuru yancı bakurî yen ku nezi qedepeyre piştî wê nûçeyên fediyê xwe nifsandin. Gotin eger devleta dagirker ya Türk bi çekên kimyevî êrişî zarokên Kurda dike û li hember wê yekê ji asayişa Kurdistanê bi girtina gazên maskeyî xu serkeftî nîşan dide ev ya şermame hemû Kurda ye. Ji îro şûnde yek gerî lek bi kimyesalê şehîd keve destê ew asayişa jî nav vî karî de. Vamos ama pırkın vaka dakaki me maye vaka du dakika hem ve helvesta gel tıçava dinirxini u nezikatiya başur hezen asayişa başur ve devlet hatır kumru kıyasa ki bike lehemberi van xwe peşandan hezen asayişa başurnu birastî ew hezen ku bin destlatdariya ew herêmên bin destlatdariya PDK'dan li wir pirsgirêkene yani ew jî girêdayî PDK mixabin demek biryarekî navendî girtine dixwazin pêşî li vana bigirin. O bi taybet li herêma Behdînan ji xwe rê nadin yani şela dizê û hin ciyê din jî bertekên biçûk hate nîşandan lê feqet gel tijîne yani em ji wan dera jî xeberan digirin agahiyan digirin biraz tî jî gel tijene feqet li Hewlêrê însan rabûn li herêmên ku dibin destdattariya PDK de jî însan bertek nîşandan. Asayiş xwest pêşî li vana bigire feqet dîsa jî ew bertekên xwe nîşandan li dijî dagirkeriya dewleta Türk rabûn. Li hemû herêmên din jî yani şev û roj Süleymaniye di serî de Süleymaniye heya Xanefbîn û Çemçemal û gerek deverên din jî gel hemû li ser piyanê yani radibin bertekên xwe nîşan didin ev tiştekî gelek pîroz e divê ji niha şûn de jî zêdetir be feqet bi yek gotinekî biqedinin bi îznate hebe yani Nûrî Malîkî do aqil da Kurda bu êrişên devleta Türk ji ber helvesta Kurda ye. Helvesta Kurdên başûrê Kurdistanê. Yani Nûrî Malîkî ku êdî meriv dikare bêjin netewperestekî Ereb ya Şîaye û tund de jî li hember Kurda jî gelek tundî kir dixwest Kerkûkê bi dest bixe wê demê niha em mane bi aqlê Nûrî Malîkî yani divê ev şermekî mezin bij bo be. Nûrî Malîkî ne ku ne rast gotiye rast gotiye. Fakat vê rastiya divê em Kurd bibînin. Divê em vê derfetê dibêje devleta Türk 5 sal li hemberî tevgera azadiyê Kurda ji ev naqetîne dibe. Erê dibe şer daye dest pê kirin lê tu carî bi ser neketiye. Nana dibe Kurda jî ji ev naqetîne nabêje ku ev ya PKK ev ya QDP ev ya nizam çi wî avayî nav nak ama dibe Kurda ji ev naqetîne. Lê Kurdê me radibin ew videoya reş bi şermekî mezin parve dikin yan jî wek destkeftiyekî wek serfiraziyekî mezin nîşandin bi rastî jî şerme. Spas. Gelek spas mamoste bi rastî mijar wexta marû dikeve Kurd be gerek aliyên din jî hene di roje pêş de dîsa me bi hevra şîrove bikin mal ava bî ji bo beşdariyê.